Dem baş. Ramana organîzekirina festîvaleke hunerî û çandî ji bo Kurdan li Berlînê ji sala 2022 yê ve li ba me heye. Hevalê me û hevkarê me Yûsif Îsa pêşniyar kir ku em şevbuhêrkeke çandî û hunerî li Berlînê organîze bikin. Me raman kir û me biryar da ku em bikin du sê roj di bin navê Rojên Huner û Çanda Kurdî li Berlînê. Helbet pêk hat li navenda Mozaîkê û pir milet hat û cihê kêfxweşiya xelkê bû. Di wan rojan de wêjevanê Kurd Jan Dost pêşniyar kir ku ev çalakî bibe festîvaleke salane li Berlînê. Ew yek jî sala par pêk hat, 2023 di bin navê Festîvala Huner û Çanda Kurdî li Berlînê me li Vîlaya Ulmê bi alîkariya Saziya Çandên Têvel Ulmê 35 me li dar xist. Çima me Berlîn hilbijart wekû paytexta Almanyayê ku em Festîvala Huner û Çanda Kurdî lê çêbikin? Gelek sedem hene. Yek jê Berlîn xwedan dîrokeke kûr û dûr e. Bêtirî 180 milet û nasname lê dijîn ji seranserê cîhanê. Berlîn rûbereke ku gelek çand û milet digihên hevdû û diyalogek di navbera wan de çêdibe. Me jî xwest bi riya vê festîvalê ku tilîşopeke hunerî çandî ya Kurdan li vê paytextê hebe û xelk û milet karibin bigihên hevdû, hevdîtinê bi hev re bikin, hevnasînê her wiha diyalogê bi hev re bikin. Sebaretî pirsa ku kî Festîvala Huner û Çanda Kurdî li Berlînê li dar dixe ango çê dike? Kurd, dostên Kurdan ji miletên din him Elman, him Ereb, him kesên din yên hezdarên huner û çanda Kurdî bi hebûna xwe, bi beşdariya xwe, bi alîkariya xwe yê aborî ew vê festîvalê çê dikin. Mîtanî Navenda Huner û Çandê ya ku ji aliyê hin ciwanên Kurd ve di sala 2023 ve hatiye damezrandin, ew vê festîvalê organîze dike. Bernameya vê salê ya 2024 ya Festîvala Huner û Çanda Kurdî li Berlînê gelekî rengîn e. Serenava wê jî ji nêrînin din ve. Ev tê wateya ku beşek ji mêvanên me Yên beşdar in di festîvalê de ne Kurd in, lê berhemên wan derbarê Kurdan hene, çand û hunera Kurdan hene, wekî dî jî di nav Kurdan de jî belkî jiyan jî kiribin. Her wiha mêvanên dî jî ji her çar parçeyên Kurdistanê ne. Di festîvala vê salê de pêşengeh hene, semîner hene, şevbuhêrkên muzîkê hene, bazara Kurdî heye, pirtûkên Kurdî hene, derbarê zimanê Kurdî jî heye. Di vê festîvalê de Me hesabê malbat û zarokan jî kiriye, gelek çalakiyên zarokan jî hene û workshop derbarê gelek tiştên çandî û kulturî yên Kurdan jî hene, her wiha dîlan û govendên Kurdî jî wê di vê festîvala vê salê de hebin. Em dikarin bi giştî bêjin ku dora 70 mêvanî wê beşdarî festîvala vê salê li Berlînê bibin. Derbarê pirsa ku kî Festîvala Huner û Çanda Kurdî li Berlînê fînanse dike. Mîtanî Navenda Huner û Çandê li Berlînê navendeke serbixwe ye, ne girêdayî tu aliyên siyasî ye. Ji ber wê jî festîval jî serbixwe ye. Di riya xwebexşiyên ku Kurd, dostên Kurdan, ji çi miletên ku dostên huner û çanda Kurdî bin, ew vê festîvalê fînanse dikin heta niha. Di pêşerojê de em ê hewl bidin ku fînansekirinekê anku alîkariyekê ji Sendoka Çandê ya Hikûmeta Herêma Berlînê wergirin yan jî Hikûmeta Federal ya Elman da ku ev festîval meztir, geştir û rengîntir bibe. Peyama Festîvala Huner û Çanda Kurdî li Berlînê ew e. Ev festîval zemînekê diafirîne ku hevdîtin, hevnasîn û diyalog di navbera Kurdan de xwe bi xwe çêbibe, peyda bibe ji aliyekî ve, ji aliyekî din ve di navbera Kurdan û hemû hezdarên huner û çanda Kurdî seranserê cîhanê çi kesên ku li Berlînê dijîn an ku ji derveyî Berlînê û Elmanyayê dijîn peyda bibe û geş bibe.